Ewropî wexta dikevin tabloyê min din dibîn dibêje ev tablo cuda ne. Ev cudabûna wan dihêlin li ber tabloyê rawestin. Ev jî dibe ku qebûlkirina vê hunerê. Dema ku mirovek çi mirov be, bera ji çi welatî be, bera çi niştimana wî hebe, dema ku li ber tabloyekê derbas bû li ber nerawestiya ew tablo pûç bû. Ê min radiwestin. Kurd? Kurd. Kurd xwe di hunera min de gelek cara dibînin û gelek cara jî xwe nabînin. Kurd beşê hunera min de gelek beş hene. Beşî civakî hene, beşî evînî hene, beşî xelek ciyan û watedayî hene. Li beşê rameyarî, li beşê siyasî Kurd li ber radiwestin. Çimkî xwe dibînin. Ev ev cudahiya wan her du tişta heye. Cemal min tiştek meraq kir. Ev qas hêk tu dişkênî çi dibêjin qaşilê wan? Qaşilê wan, qaşilê. Qaşilê hêkan dikî huner, dikî tablo, pêşkêş dikî. Em ê di nava programê de van tabloyên nîşanî temaşevanan bidin. Tiştek bala min dikişîne. Belê, fermo. Tu navika wan çi dikî, hundirê wan çi dikî? Ev pirsa ki te kir hemû rojnamevanê ku hatine hatine vî cî vê etliyê rûştine vê pirsa ji min kirin. Belê. Nizam çi re. Ez bi xwe van qaşilkên hêkan ez ji fabrîkaya tînim ku ê ku hêka bi kar tînin. Aha. Ez heqa sêk nikarim. Tu hêka nakirî? Na na na. Ez ez hêka ji bo hunerê nakirim. Hinek fabrîke hene ku rojê meselen 5000 10000 hêk bi kar tînin. Qaşilkê wan ji min dixin kîsekê û ez diçim tînim wan hêkanê û qaşilkê wan wek vê qaşilkê qaşilkê hêkê ez hundirê wê dişom paqij dikim. Ez tim dibêjim ez hêkê xwe serê wan dişom, porê wan şeh dikim, wan ziwa dikim û dixim embara xwe. Heta ku dema wan were jî ez wan bikar tînim. Tu nakirî? Na. Tu bi xwe ji hêkê hez dikî ji xwarina hêka? Rast. Hêkê dilme ser taştê. Kelandî qelandî? Na dilme kelandî bes hepkî nerm. Aha. Ez ji wan hêka hez dikim. Bi qasî ku ez dizanim te bi xwe înjînyorî, muhendisî xwendiye. Muhendisî avakirinê berê. Muhendisî avakirinê te xwendiye. Avakirinê berê. Du tiştê pir ji hev cuda ne. Pêşî jî mişte gelek kesayetiyê tundurê me tene. Yanî tu muhendis derneketî? Ez muhendis jî derketim. Tu muhendis derketî te karê hendesî jî kir. Û heta niha jî ez xaniya hîn dikirim û difiroşim û wan ava dikim. Ez Hunera xwe ji bo vî ez hunera xwe nafiroşim. Baş e. Tu tu lê tu weke mîrê hêkan têyî naskirin, weke muhendis nayê naskirin. Ez ew ew kesayetiyek din e. Erê kesayetiyek Kurdan din e. Kesayetiyek din e, kesayetiyeke din e. Lê Kurd te Kurd û biyanî em bêjin. Na biyanî û êk ez bi wan kar dikim wek muhendis, ew min muhendis dibînin. Bi giştî Tu wek mîrê hêkan têyî naskirî. Bi kesayetiya hunerî rast. Kesayetiya hunerî naskirî. Ew ji te re baştir tê, xweştir tê. Na. Tu dixwazî bi navê mîrê hêkan werî naskirin ya bi navê Cemal werî naskirin yan bi navê muhendisekî werî naskirin. Bêhtir kîjan nêzikî te ye? Evan evana giştik hemû nêzîkî min û dûrî min in jî. Bine her du alî jî hene. Wexta ez herim çîkî û ez behsa hunerê bikim û ji bo hunerê ez herim ez mîrê hêka me. Dema ku ez herim cîkî ez plana xaniyekî çêkim ya xaniyekî bifiroşim bikirim û bifiroşim. Tu ne mîrê hêka rê. Na ez ne mîrê hêka. Kesekî din Ew kesekî din Ew ez mirovekî muhendis im ya mirovekî bazirgan im wî tiştî dikim. Dema ku ez herim taybetmendiya xwe li malbata xwe ez dîsa kesekî din im. Wexta ez dikim bazarê tişkî dikirim ez bazirganiyê dikim. Ez kesayetiyê xwe ji hevdû cuda dikim. Çawa ku wexta ez mirovekî elman diştexilim ez elman im. Lê ez mirovekî kurd wek dilbixwîn diştexilim ez dixwazim bibim Kurd weke kurd. Wek kurd biaxivim. Ew kesayetiyên durê min tene. Ez wan cuda dikim ji hevdû. Cemal malbata te qet li dij derneket yanî ev çi ye? Ev çi tişt ye? Ev çi ne? Te sibê heta êvarê di nava hêkan de heyv te dî hêk li Kurdistanê pir yanî her çiqas însanê me xwarineke wan e bingehîn hêk bin jî lê hêk qîmeta hêkan li Kurdistanê pir tune ye. Di nava Kurdan de qîmeta hêkan pir tune ye. Ama tu sibê heta êvarê di nava hêkan de yî. Malbata te negot yanî ya kurê me ev çi ye tu tu nava hêkan dernakevî. Heta hinek suretê te hene di nava hêkan de. Rast rast. Yanî dil bixwîn bine. Tu pirsgirêk ji te re dernakeve. Pirsgirêk tim hene. Her tiştekî nû cuda were dijberî wî hene. Ev tiştekî xwezayî ye. Dema Îsa hat gelek dijberî wî hebûn. Yani tiştekî xwezayî. Çi tiştê nû bê afirandin dijber hene. Dema ku pêşengeha pêşî min li Kölnê çêkir, ew performance çêkir, dijî min derketin. Ana di mejiyê mirova dimayê dibe tiştekî çi qasî belkêş bû. Yekemîn pêşengeh kengî bû? Li bîr e? Di 1992 de. Pêşangeha te ya yekemîn 1992 de li Kölnê. Li Kölnê, li Aachenê, li gelek bajaran. Li dû hevdû wek dibêje ketê, wek zincîrek, xelek zincîr. Pêşangeh li pêşangehê. Kurd bêguman hejmara Kurdan wê pêşangeha de ne weke ya. Ne weke ya Ewropayê. Kurd ji war kultura me ya çûna pêşangehan jî pir. Tune taybetî pêşangeheke vî rengî ku hêk tê de hebe. Qurban dil bixwîn Kurd ê dîlanê ne. Ne? Mixabin. Ji hunerê re ne amade ne. Nehatine perwerdekirin. Heye û pêş pêşketin heye. Lê heta niha malbat li dij e. Behsa malbatê dikin. Malbata min ne li dij e. Ne li dij e? Ne li dij e. Ne li dij e vî tiştî. Hatî qebûlkirin, cihê xwe girtiye. Qezenca te jî çawa ye? Her çiqasî belkî tu halê te yê madî baş be ji ber ku tu ticaretê dikî çend karê din jî bi hev re dikî lê tu qezenc mezenc heye yanî tu tabloyên xwe te bi pereyên baş firotine. Ez nafiroşim tabloyê xwe. Tu nafiroşî? Na na. Ji bo çi dibî pêşangehan? Tenê ji bo pêşkêşkirinê? Ez tabloya dibim pêşangeha ji bo ez bîr û baweriya xwe, ramanê xwe, kesayetiya xwe hunerî rê rê mirovan bidim. Ez hîn birçî nebûme. Birçî nebûye? Hêvî dikim birçî nebî lê eger tu birçî bûyî te tabloyên xwe Mecbûr o şexê wisa mere tabloyê xwe bifiroşe. Tê ximazatê bifiroşe. Ti qîmetek di serê te de heye ji bo tabloyên te? A qîmetê tabloyê min ji aliyê ji aliyê rexnevana hatiye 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 wek dibê hatiye bicîkirin. Tabloyê min di îro di tablo wek dibêje buhaya wan kêm dibû zêde dibe. Tabloyê tabloyê min îro Ji 5000 euro heta 35000 euro her heb qîmetê wan heye. Yani ana gorî tabloyê min ku têne buhabûna wan ji 750 hezar heta milyonek euro heye. Di vê atelyeyê de tablo hene. Û her ez emrê min zêde bibe heqas jî ev tablo buha dibe. Û her ku emrê te zêde dibe tu bêhtir bi hêkan ve tê girêdan. A bi hêkan ve tê girêdan. Ez roj bi roj xwe diguherim. Roj bi roj. Xwe dikir. Tiştek heye. Di vê dema dawî de li Almanya dest pê kir û li ser li gelek welatên Ewropa. Bela ez bar dikim ev pirs wê ne pir bi dilê te be jî ev wê xemgîniyekê ji bo te dioksîn nexweşiya dioksînê di hêkan de çêbû niha edî protestoyek nerazîbûnek li hember hêkan heye edî di gelek malan de hêkan nabînî milet newêre hêkan bixwe nexweşî jê derdikeve. Te vê çi çawa dibînî? Ez vê tiştekî Çi dibînî? Gelekî yani tiştekî normal ez dibînim. Yani her sê çar salan li vî welatî yani Ewropa nexweşiyek derket. Nexweşiya biraza derket, nexweşiya dînbûna çêleka û gaya derket, nexweşbûna nizam a çi derket. An jî nexweşbûna dioksîn, ew dioksîn çi ye? Ew dioksîn mada ke ku di êm de yî, di êmê mirîşka û pez de yî, ew made zeyta Xirabe xistine nav wî êmî û ew êm bi rêya mirîşka jî ketî nav hêka jî. Erê tamam. Ew ji demek wê derbas bibe. Yanî li vira tiştek heye divê meriv vî tiştî bizane bi zanistî bivîne. Gelek caran miletê normal ji tiştê were aciz dibe dibe uca nexweşî were û zan çi yanî ev tişt giştî derew e. Na na ema ev hate ew kirin yanî Rast rast bi yanî tu nikarî bêjî derew nexweş. Dioksîn ew kemiyak tê de gelkî hîn dike. Yanî ana tu nas dike vê sêzû ew taştak tu xwar çi mewad din jî tê de hene. Gelek mawadnî dijî tê tenê ku ji canê mirov re nebaş e. Bes ew nebaşbûna wê kînga nebaş e, wexta kemiyayê bilind be. Baş e, tu zanî Kek Cemal niha li Ewropa milet guh dide medyayê, guh dide televîzyonê. Berpirsiyarek dema derdikeve pêşiya kamerayê daxuyaniyekê dide di derheqê hêkan de divê nexweşî heye, yekser bandorekê li ser raya giştî ya Ewropî dike. Ev insan e miletê vir girêdayî medyayê xwe ye. Medya çi bêje yekser wek wê ew pêk tîne yanî ya medyaya xwe dike. Yanî ev ê qîmeta hunera te danexîne. Na na. Tesîrekê lê neke. Ez qaşilkê hêkê bi kar tînim. Ez ji min re Erê bi giştî ama antîpropaganda hêkan hate kirin. Ez ez bawer dikim berovajî vî tiştî. Hêk dîs kete kete mejara kete rojevê. Kete rojevê. Tiştekî cuda ye. Yanî ev ê qet tu caran te ji hêkan sar ne. Dûr nak. Tu carî dûr nak. Ana demek din wê nexweşiyek din were. Dema min tu dîtî yani dema mirov te nas neke li derve bibîne yan di pêşangehekê de eger nizanibê ku ev pêşangeheke Kurdan e yan jî ev şêwekar ev hunermend Kurd e tu zanî wê çi bêje? Bibêje yan Hindî ye ya Pakistanî ya jî yan jî Îranî Îranî ye. Bi rastî jî Tîpê min. Tîpa te, tîpa te, rûyê te, bêhtir tarîbûna porê min. Bêhtir hindî dide ji min re. Ê tiştekî gore gelkî baş e. Ha gore ev tiştê ku tu dibêje rast bi mana wê ku miletê Kurd ji sülala Indo-Germanê hatiye. Kesekî kesekî ji te re tu car gotiye. Ev tişt hatî gotin. Hatiye gotin. Ha hatî gotin. Tu ne hindî yî. Tu şibandine. Hindî yani. Ji bo vê tu gerek çend gotinê hindî jî bizanibî. Xwe çend gotinê hevbeş navbera hindî. Hindî de Kurdî hene. Çend şiklên hêkan li cem te hene yan jî te çend şiklên hêkan ev huner çêkiriye? Bi piranî bi hêkê mirîşkan min huner bi kar anî. Ez hêkê jî wek bi gelek şêwayan bi hêkê kar tînim. Ez hêkê bi saxî bi kar tînim. Ez qaşilkî hêkê bi hûrayî kar tînim. Weko çawa mirova berê li gundê me, li bajarê me kerpîç çê dikirin, pê xanî ava dikirin. Ez hêkê hûr dikim, hêk û boya dibe wek kerpîç. Ez pê ava dikim. Tabloya dibînê çawa qat bi qat hêk û boya bi wek qatekî.